Jacqueline dema te xweş be. Dorpêç bi çi rengî ye? Bi taybetî em dixwazin balê bikişînin ser nexweşxane û jenetorê ku li her du taxan dixebitin. Ji ber ku mazot jî derbasî her du taxan nabe. Ev çawa karê xwe berdewam dikin? Çawa kehrebe li her du taxan tê dayîn, tê belavkirin? Her em dixwazin kar û xebatê nexweşxaneyan bi çi rengî birêve diçin? Kerem bi Koşan Bateyî. Belê dema te jî xweş be Aras. Bi rastî ev du meh e hene ku hêzên hikûmeta veguhêz rê nade ku sûtemenî him jî madeyên bingehîn derbasî her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bibin. Her tim em dibêjin ku di navbera her du aliyan him Meclîsa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê him jî hikûmeta veguhêz danûstandin hene, hevdîtin çêdibin, axaftin di navbera her du aliyan de heye. Ji xwe meclîs jî dibêje ku Ew hêzên hikûmeta veguhêz erê dikin, ew dibêjin ku em ê rê bidin ku sotemenî derbas bibe lê heya niha rasterast li ser erdê tiştên bi vî rengî çênebûye. Heya niha him jî bi hatina zivistanê re ku rewşa xelkên li vê derê zehmet dibe lê dîsa jî rê nadin ku sotemenî derbasî her du taxan bibe. Ev yek jî bandor li ser gelek aliyan dike, him em bêjin aliyên nexweşxaneyan, çi aliyê kar û xebatên xelkên li vê derê dibe, çi ji aliyên ku rewşa jiyanî ya nexweşxaneyan, rewşa gel, zarok hene, kesên ku bi temen mezin hene, yanê ji hemî aliyan ve bandorekî mezin, astengî, zehmetiyan bi xwe re tîne. Him jî bi taybet bi hatina zivistanê re. Niha em dibêjin ku beriya ku ev dûrpêç çêbibe, mazû derbasî taxan nebe, saetên kehrebeyê dihat şeş saetan zêdetir kehrebe dihat, jînator yanê vê diketin. Lê niha tevî rewşên heyî ku kêmbûna madeyê sûtemeniyê niha tenê du saetan kehrebe tê. Lê bi taybet ku îro me xwest em balê bikişîn ser rewşa. Kar û xebat rewşa karkeran di hundir her du taxan de ku bi rastî bandorekî mezin li ser kar û xebatên bi taybet werşatan li her du taxan dike. Beriya ku ev dorpêç çêbibe deh saetan werşet yanî kehrebe dihat kar û xebatê xwe dikirin. Lê piştî vê yekê piştî derfetên kêm nebûna mazûtê tenê şeş saetan Niha li werşeta kar dikin. Ji xwe ez bêjim jî ku di hundir her du taxan de nêzî 1000 kargeh li vê derê heye bi hemû cureyên xwe çi kargehên çentan dibe, çi yên pêlavan dibe, çi memeleyê bataryan dibe bi hemû cureyên xwe li vê derê hene. Nêzî jî 500 kar 500 karker yanî amil di hundir van werşetan de jî kar dikin. Ji ber nabûna mazûtê bi rastî zehmetiyan dikişînin, êş û azarekî mezin dikişînin ji ber ku ji fûna wan jî kêm bûye. Ev kesên ku kar dikin ji bo malbatê xwe xwedî bikin. Taybet jî xwest em balê bikişîn ser vê yekê. Niha jî bi me re ye Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê Kemîran Zaza. Ka em ê ji wî jî nas bikin kar û xebatê van werşetan bi çi awayî derbas dibe. Heval Kemîran kerem bike vê derê. Dem baş te re. Dem baş, roj baş hewa hemiya re. Gelek spas. Heval Kemîran em dixwazin zêdetir tu ji me re behsa kar û xebatê werşetên ku bi taybet girêdayî TEV-DEM'ê ew jî zehmetiyan dikişînin, astengiyan dikişînin bi nebûna mazûtê, saetên karê wan jî kêm bûne. Ew çi dibêjin? Bi rastî piştî ev dûrpêça li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çêbûye, Em pir astengî dikişînin di milî yekîtiya, ne bes di milî yekîtî me yê berhemkara, di her yekîtiyê de. Bes î esas em digirin wek berhemkar, wek Xirfit Sîna û Tîcara ku hûn dizanin 13,000 kedkar di vî weşena, di vî memelene de kar dikin. Niha piştî ev dûrpêça çêbûye em wek dizanin madeya esasî mazot e derbas taxê nabe. Yanî ev hacina, ev dûrpêça. Tiştkî ber nadin derbas taxê bê. Werşet pir astengî digîne, dibînin em bibin çi mehmele dibin, çi cê werşet pîlava dibin, çi mekhete dibin, çi milî sînaa li em bibin milî şixeyf de. Berê teqrîben deh saet saeta kar dikirin wek em bibin karker. Niha kar û xebatî wan pir zeîf bûye, kêm bûye. Sebeb jî ew neketina mazotê de taxê. Niha şeş saeta kar dikin. Ser wî esasî hem ji fûnî kedkara kêm dibe hem jî wek berhem dernakeve di kar de. Astengî dertê, zeîftî çêdibe di kar de. Niha piranî werşî me bi rastî hatine girtin. Sebeb jî em nabin qumaş derbas dibe bes wek mazot derbas nabe û wek dizanim mazot girêdayî her tiştî ye. Derfetî taxê jî pir zeîf e. Yanî wek we xuyan kiriye yanî şeş saeta kar dikin, ew şeş saetan jî ti berhemî nade. Hem jî fonî wî amlî da tê hem jî berhem dernakeve. Hew milik e. Milî dudiyê em wek yekîtî me yê tuxtura, wek yekîtî esnafa, em bibin muqawilîn. Îro wek hûn dibînin ew pişt me xuyan e. Mehak heye zêde di mehe ne kar xebatî muteahidîna sikiniye. Ne çimento derbas dibe, ne behs, ne hêsin tiştek derbas taxê nabe. Kar xebatî milet sikiniye. Pir kes niha yanî pişî me ji vistan e. Milet projeyê xwe dînaye ino mehak dide bi dawî bike ew tişta jî derneket. Ew jî bûye pirsgirêkek yanî ji bo hem gel hem jî ji bo muqawilîn û muteahidîna. Em bibin di milî tuxtura. No pir ke nexweşî gel me hene. Însanî bi amar. Eyo meşfî me wek hûn dizanin gimazû tune bê nikane ew meşfa karî xwe bike. Xurfe de înayê hene, cî zaroka hene em bibin hedîsî li wîlayetê. Ev no gî 24 saet kehrebe li gerek e. Ser wî esasî ew kehreba jî peyda nabe. Yanî di vî milî de em pir zehmetî dikişînin bi rastî. Niha jî wek hûn dizanin em ketine mihî em ki derbas mihî dewdiyê bin yanî. Tişt derbas taxê nebî jî vistan e. Milet berê yanî mirî ye. Berê dûrpêç yanî haqa sal Şêx Mexsûd tim di hîsarê de ye. Yanî rejîmê Be'es çû, rejîmekî din hat eynî wî sîstemî derbas dike. Ev jî xeterîk e ji bo gel. Yanî însanî nexweş hene, însanî bi emir heye, însanî tehmil nake, zarok hene. Em bi hêvî ne ev dûrpêça ser Şêx Mexsûd re bê. Xwestekek me Wek dibên çi cîhetin manî hene wek însanî nîzîk vî gelî bibin. Yanî bi rastî Şêx Mexsûd toxik ji Helebê yanî. Em nabên Şêx Mexsûd li Merîx e û Heleb jî cîkî din e. Şêx Mexsûd Eşrefî ye, toxik ji Helebê, çi heq hiqûqî Helebê heye, heqî vî toxî jî heye. Em bibên her milî de, milî xedemî, milî mazotê, milî xizmetkarê, milî tenduristî, Yanî milî aborî her tiştî de Şêx Mexsûd niha nefî bûye. Tiştek derbas vî taxî nabe. Ev jî xeterîk ji bo gel. Yanî em bi hêvî ne di vî çend rojna de îro bê, siba bê, nîzîk de ev dûrpêça ser Şêx Mexsûd re bê û her tişt derbas taxê bê. Leenî yanî arta wek gel tehmil nake û rewş jî sar e. Ji vistan e arta yanî dinê sar e. Erê baran tune ye bes serma heye. Ev tişta jî xeterî ye. Niha em çiqo milet dibînin, got tekmîlî xwe em ji toxtora digirin, hemû nexweşî wek xwik, wek serma û çênabin. Ev milet cersûmê çi ye em nizanin. Sebeb jî eyneyê tune ye. Erê yanî niha eyneyê heba, germbîn heba, ticarek heba ew yanî ev tişta zêde çênedibê. Heval Kemîran te behsê kirî te got hin werşetên we hatine sekinandin. Gelo hejmarên werşetên ku hatine sekinandin ji ber nebûna mazotê dest we de heye yan jî tune ye? Teqrîben li cem Şêx Meqsûd Eşrefiyê navberî werşeto û memelid me yî sînaî nav betarîya em bibên memelid hesîra, memelid blestîk teqrîben dûr hezar memele hene. Teqrîben dûr 400 werşe û memele yanî navberî heta 400 î sikinîne. Yanî berhem tune ye. Ev malna rûniştine li malid xwe. Zehmetî aborî heye. Zehmet yan bibên meîşet çetin e. Yanî bi taybet di vî warşî de rewşî de niha Sûriye salek heye em bibên aramî çênebîye. Şer e. Tu kir derê istiqrar tune ye. Tirs çêbîye. Yanî ev em milet wekî berî xwe kida bide. Yanî milet pir zehmetî dikişîne. Hêvîk me heye di vî hikûmetî niha wek dibên hikûmên întîqalî ye ji muhafizê Heleb. Em bibin çi muhafiz dibe, çi milî emnî dibe, milî eskerî dibe. Hêvîk me di wan de heye, xwestek me heye. Yanî vî dûrpêçî rakin. Şêx Mexsûd Eşrefî ye, taxik ji Helebê ye û taxik ji Sûriyê ye û taxikê wek dibên berxwedanî. Heta rojî hêro di vî taxî de berdewam e û hêvîk me heye ev tişta rabe hem em ji rêvebirî xwe dixwazin hem jî ji vî hikûmetî întîqalî ser vî tiştî biskinin û bes e em dibên bes e êş bes e dûrpêçî em hevde hemêz kin em destê xwe bi destê hev din em giştî miletî Sûrî ne kesekî nav me de xerbî tune ye kesekî Ewropî tune ye kesekî ji Afrîqayê nehatiye em gî miletî Sûrî ne em destê xwe destê hev din em vî dûrpêçî û em Sûriyê bi hev re ava kin li enî avakirinî Sûriyê bi kedkara ye. Belê. Em jî gelek spas dikin. Em jî bêvîne ku demeke nêz de ev dûrpêç li ser her du taxa re be. Gelek spas dikin. Spas, saeta we xweş. Belê gelek spas, saet xweş. Belê a rast ji xwe bi vî awayî bû rewşa kar û xebatên ku li hundir taxê de çêdibûn zehmetî û êşên ku bi taybet di karkeran re derbas dibin. Ez dixwazim vê derê peyamekê jî ji kesên ku xwediyê him werşet û him jî yên yekîtiyên berhemkaran jî ew jî me re ka min li peyamê wî ew nêrîna wî jî ew çi dibêjin. Kerem bike vê derê hevala Îsem dem baş te re. Dem baş e dem baş e. Belê spas. Em dixwazin tu jî wek xwediyên him werşatên ku kar û xebatê dirûtinê bi taybet astengî nêrînên kesên ku li wê derê kar dikin ew çi dibêjin êşa wan azara wan bi taybet jî zehmetiyên ku bi wan re derbas dibin. Ji ber ku ji fûna wan jî kêm dibe. Hew çi dibêjin? Heval bi rastî kembînê mazotê di Şêmexsûd de tesîrkî mubaşir niha kiriye ser miamilet de mezin jî û ser bi şekilkî xas ser emala. Yanî emal berê dehe saet dişixulîn. Fûnê wan yanê me em bên dehe bî meselen. Niha şeş saete dişixulin. Vê şeş saetan ji fûnê gendî ya kêm dibin. Wan berê çiqas fûn digirt û niha çiqasî digirin? Yanê berê meselen 700 digirtin, niha giştî 400, 450. Ve ev jî têrê nake. Berê meselen rêxistinê mazot bela dikir li vê kesişê Mexsûd da niha mazot jî tine bela kin. Ve kêmbûnek wek bê îtxal, îtxalek hat çêbûye. Wek hevêl anî ziman yan nexweşî çêdibe yanî dextek ser amîl çêbûyî niha bi sebeb vê fûnê tê qutkirin. Belê, hûn wek karker bangê we çi ye ji bo hikûmeta veguhêz? Bangê me heval mazû têkevê taxê. Em dewam kamil bişuxilin. Deh saet têra amil nakî jî bi seraha yanî wek dibê bi rastî. Lê bes welakin diftirê wek dibê mesalê xwe yê esasî. Belê em gelek spas dikin. Serçava serçava. Gelek spas.